Temaşevanên hêja weke min got li hemû bajarên Ewropa li Amerîka xwepêşandanan dest pê kirine. Serokê yan jî koordînatorê Komîteya Serxwebûna Kurdistanê Akif Hesen ku mêtingeke gelekî mezin Festîvala Serxwebûna Kurdistanê li Almanyê li bajarê Kölnê li dar xistibûn. Em jî weke Rûdaw sponserê wê festîvalê bûn. Kek Akif niha mîvanê min e. Kek Akif bi xêr hatî. Belê dît dizanim niha tu acizî tu dibêjî xwezî ez li Ewropa ma ba ma di nava wan xwepêşandanan de mam. Doh birêz Barzanî Serok Barzanî banga xwepêşandanan kir modern, medenî û sivîl. Te jî festîvaleke gelekî mezin li Ewropa bi rê ve bir li gel komîteyekê. Çawa dikare banga bersiva wê bangê li Ewropa were dayîn? Bang yani rewşa ku em tê re derbas bin rewşeke gelek hestiyar e. Yani dikarim bêjim me kêr gihaye hestî lewma Serokê Herêma Kurdistanê bangeke wiha dike. Banga Serokê Herêma Kurdistanê banga raperînê ye. Gelê me ji bo vêna amade ye. Gel îspat kiriye ku amade ye. Ji bo wê yekê tenê lazim e ku mirov hinekî bi rêk û pêk yanî mirov bikaribe dezgehên me, komelên me, grûpên me, ciwanên me, jinên me, partiyên me hemû bikaribine platformeke di nava xwe de çêkine. Platformeke hevbeş çêkine. Dikarine li her derê bi jimarên gelek mezin û bi armancên gelek saxlem bigihêne yanî çalakiyên xwe li dar bixine. Wekî din jî banga Serokê Herêma Kurdistanê pêk bînine. Ez bawer dikime zemîn erdiyet yanî ji bo vê yekê li Ewropa amade ye. Însanê me ez ji te re mîsalekê bêjim. Mesela hemû kes digihin digirîn hin qêrîna din. Evana qêrîneke li hember zulma ku li hember me tê kirin yanî li hember komplo û muamerê ku li ser me têne kirin li herêmê de. Belkî sed sal e em wan zoriya dikişînin tim û daîm em têk çûne lê vê carê ez bawer dikim ev qêrîn hene nahêline û Herêma Kurdistanê yanî. Tesîra van mîtîngên ku niha çêdibin Kek Akif me lê temaşe kir. Tesîreke cidî dikare li ser raya giştî ya Ewropî û ya hikûmetên Ewropî bike? Bêguman, bêguman yanî ev me berê carekê îrada xwe anî li ser ziman. Niha em xwedî li îrada xwe derdikevin. Em ji dinyayê re dengê xwe em dibêjine ku ew îrada me bû. Me got erê ji bo Kurdistaneke serbixwe. Ev xewna me bû me xwe em xewna xwe pêk bînine. Li hember vê xewna henê êrîşên gelek dijwar têne kirin. Lê em niha dengê xwe derdixin em bijin em heqlî ne. Em rast in. Bêguman yanî di dinya medenî guh dide mirov, guh dide gelan. Ji bo wê yekê heger em bêdeng bimînine tiştê ku li hember me têne kirin ji xwe dewam bikine yanî dikarin dewam bikine. Lê ema em bi her awayî kar bikine. Yanî ne tenê em derkevine çalakiyan bikine. Divê dezgehên me hebine ku bikaribine bi şeklekî daîmî, bi rengekî daîmî çalakiyan li dar bixinin. Dema hate xwestin amade bin. Dema hate xwestin amade bine. Yanî platformekî ya me hebe. Dezgehên me em ji dev ezîtiyê biqerine. Em dev ji enaniyetê yanî em dev jê biqerine. Divê em nefs piçûk bûne em hemû. Em dev jê bigerine ku em bijin ez partiya mezin im, ez komela mezin im, ez nizanim li pêş im, ez li paş im. Em dev ji wana hemû bigerine. Em hemû bi rihekî netewî. Carekî dîtir tê bîra min roja gava êrîş li ser Kobanê hate kirin eynî li vê derê ez rûniştî bûm min gotinek ji te re got ez dîsa ne tikrar dikime dubare dikime. Li Emerîka gava burcên New Yorkê hatin xwarê bawer bike partî martî neman. Her kes Emerîkî bû. Niha jî li cem me partî, dezgeh tiştek namîne her kes Kurdistanî ye. Vêca ji bo yekê dengê me bêguman bandora wê li ser cîhanê heye. Tiştê kaka tiştê ez niha dibînim tiştên bêhtir neyên girseyî yanî bi dehhezaran beşdar bibin çûk çûk in. Amadekariyên we hene ku hûn yeke merkezî çê bikin yanî navendî çê bikin du qat sê qat bi qasî ya Kölnê tê de beşdar bibin? Bêguman. Sibî komîta me ya ku Festîvala Serxwebûna Kurdistanê li dar xistî û her wiha sedsaliya Sykes-Picot ku şermezar kirî, sibî saet 11 li bajarê Köln civîna xwe çêdikin. Her wiha jî berpirsyar û nûnerên dezgeh û partiyan jî tê de amade dibine. Wê dênine pêşiya xwe yanî wê pîlaneke dirêj dênine pêşiya xwe, wê çalakiyên gelek berfireh werine pêkanîn. Ez bawer dikim ev çalakiyên vê canê ew ew demeke kurt e, ev çalakî henê gelek çalakiyên pîroz in û gelek bi qedir buha ne. Lê divê mirov çalakiyên ku vê canê wekî va hemû mezin, girse bikaribe pêk bîne. Rola Kurdên Rojava di van van xwepêşandana de wê çi be? Bawer bike Kurdê Rojava, Kurdê Bakur, Kurdê Rojhilat, Kurdên Başûr. Li wir de ji vir û pê de ez bawer dikim em mirov van pê bi kar neyne. Ne niha ev roj ne ew roja wê ye ku em bêjine başûr û bakur roj hemû hemû erê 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 hemû hemû radibine ser xwe. Du xortekî telefona min kir. Dibêje birakiyê min navê wî Ebû Çîlo ye. Ji bajarê Bonê telefonê min kir dibêje birakiyê min li Zimar di cephê de ye. Birayê min ê dîtir li Qoş Tepe di cephê de ye. Ez ne dikarim razim û yanî ez wextê wan dîmena dibînime pêşmerge di vî şerê heyê wisa giran de û Kurdistan di rewşeke wiha di aloziyên giran de dibêje ka em çi bikin hawar hawayê wî bû li telefonê de yanî insanên me hemû amade ne ku mirov bikaribe bi sedhezaran derkeve kolana raperîna li Ewropa pêk bîne. Spas, hêvî dikim hûn weke yên berê mestir jî festîval û û mîtîngên wiha çî bikin. Koordînatorê festîvala ya jî Komîteya Serxwebûna Kurdistanê Akif Hesen Bîfanî bû. Zor spas.